Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 151. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyê serê behseke nû. Çi bî navê behsa me? Dibêje Babu Hifzi Sirrî. Derheqê veşartina sirra yanî ya xefa de ye. Yekê xefik ya xwe ji me re bêje, sirrik ya xwe ji me re bêje, mû wê muhafize bike ji kes dira nebêje. Li derheqê vê de ye. Qal Allahu Teala, Rabbel Alemîn Celle Celaluhu hulî gotiye. Yanî Îmam Newewî wey her wextê dîsa ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje Rabbel Alemîn Celle Celaluhu li Qurana pîroz de hulî gotiye, Ve ewfû bil ehdî înnel ehde kane mes'ûla. Soza xwe bînin cih. Wextê yekê mesela em jî xefik got hewe, xefika xwe sport hewe, hewaleyî hewe kir, hewe soz da, hewe got ez ev xefel nikme, ez ji kesê re nabêjim, vêca wê soza xwe bînin cih û çimku ew soz berpirsyar e. Xwedê ji ser bi xatirê wê sozê pirsê ji hewe bike ka hewe soza xwe pey aniye yan naniye. Mesela hûrî nebêje ma jî, mesela nebêje ev ev xef e, min ji te re got ji kesê re nebêje. Nebêje ma jî wextê ku mesela welî dengê xwe nivz bike yan jî devê xwe nêzîkî guhê ma bike. Yanî weziyetê welî bîn bike ku mû bêje wela ev xef ke ji min re dibêje yan jî xwe nêzîkî ma bike welî ji ma re bipeyive mû hingê mû zane ew xef e, lazim e ew wê xefê mû biparêze ji ti kesê re nebêje. Welew ku nebêje bi seraheten yanî eşkere nebêje ev xef e jî. We nebêje jî dîsa ew ji ma re xef e û ew mû sûz daye wî mû wê xefê ji kesê re nebêje. Belê hedîsa 685 An Ebî Seîdin el-Xudrî radiyallahu anhu qal, Qala Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin Xwedê jî razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam hûlî got, Înne min şerrin nasi indallahi menzileten yewmel qiyameti er-racule yufdi ilel mer'ati ve tufdi ileyhi thumme yenşuru sirrehu sirreha. Rewahu Muslim. Gotiye çi Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam roja qiyametê li nik Xwedê Ew mirovê ku dereca dereca wî ji hemiya nizimtir, yanî ji hemiya ji Xwedê dûrtir û dereca wî li axretê ji hemiya kesê nîzî nizimtir kî ji ke elçaxtir çi diş kî ye? Ew zelamê ku haşa çayî nivîna jina xwe, yanî Çoyî yanî nivîna jina xwe û jinkê jî xwe teslîmî wî kirî û xefê xwe ji hevdiro gotîn. Manî me ew cihik deverek gellik gellik mehrem e li nav cihê xwe de û li mezela xwe di nav cihê xwe de. Yanî haşa çûye nivîna jina xwe û jin wê jinkê xwe teslîmî kiriye wê xwe teslîmî jinkê kiriye û xef ji hevdiro gotine. Thumme yenşuru sirreha piştî hinkê radibe roja paşê radibe An jî xefê wê jinkê ji xelkê re dibêje. Yanî der ew kesê ku dereca we ji hemiya kêmtir, ji hemiya elçaxtir, ji hemiya nizimtir kî ne li Xwedê, ji Xwedê dûrtir kî ne roja qiyametê ev zelamê hûlî ye. Ew ê ku sirrê hovalê xwe, ew ê ku xwe teslîm kirî û xwe sportiyê û ewlehiya xwe lê anî, vêca xefê Hovalê xwe ji xelkê re bêje, ew dereca wî şe hemî kesê elçaxtir e roja qiyametê. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 686ê Ve an Abdullah ibn Umar Ve an Abdullah ibn Umar enne Umara hîne teeyyemet bintuhu Hafsatu qale laqitu Uthmane ibn Affane fe'aradtu aleyhi Hafsate feqult Ha Abdullahê kurê Umar, îmamê kurê îmamê Umar dibêje enne Umara hîne teeyyemet bintuhu Hafsatu Îmamê Umar yanî bavê me wextê keça wî Hafsa ma jinûbî yanî xweha îmamê xweha. Abdullahê kurê Umer, keça Îmamê Umer. Ma jinûbî, ku mêrê wê emrê Xwedê kir, ma jinûbî, vêca dibêje Îmamê Umer, Leqîtu Uthman ibn Affan, ez rasta Uthmanê kurê Affan hatim, Îmamê Usman hatim, fe'aradtu aleyhi Hafsate, min got, Hafsa maye jinûbî, tu korê Hafsê mehr bikî. Yanî wî zemanê yanî Malê me îmana we kamil bîn. No got ez ê çawa bîjim ev were keça min re bizewice. No. Yanî malê me dostên hev bîn. Got Hafsa jinûbî ye tu karî pê re bizewicî. Ha. Fequltu. Vêca Îmam Umer got min gotê Înşîtî înşîte enkehtuke Hafsate binte Umer. Heyte te bivê ya Osman ez ê Hafsa keça Umer yanî keça xwe Hafsayê bi te mehr kime. Qale vêca Osman got Osmanê kurê Efan got Seanzuru fî emrî ez ê piçkê bifikirim. Ez ê piçkê bifikirim yanî min tam qerar nedaye ez ê ser meselê piçkê bisekinim yanî tine ti neyêxist destê min de. Felebîstu leyaliye ez çend roja mam hûviyê thumme leqiyenî piştîngê rojekê rasta min hat feqale qed beda lî en la etezewwece yewmî hâzâ got wele welî hesabê min hatiye welî ez difikirim ez niho nazewicim yanî min fikara zewicandinê nîne niho demê ez nazewicim. Feleqîtu Ebû Bekr Sidîq. Vêca ew ji xwe çû, ez rasta Ebû Bekr Sidîq hatim. Fequltu, în şî'te enkehtuke Hafsate binte Umer. Got min got, ya Ebû Bekir, heke te bivê ez ê keça xwe Hafsa, Hafsate, li te mehr kime. Fesamete Ebû Bekir. Ebû Bekir jî neştexilî, ti cewab neda me, felem yercih îleyye şey'en. Ti cewab min nevegerand, ti cewab li min nefitiland. Fekuntu aleyhi ewcede minni ala Usman. Vêca Usman cewab da me. Evî cewab jî neda me. Çawa ez Usman şikestim, dilê min lî şikest, vêca ez hî bêhtir dilê min li Ebû Bekir şikest. Dilê min ji Ebû Bekir yanî sar bî. Ez pişkê ber xwe ketim, ez pişkê enirîm. Belê Felebîstu leyaliye thumma xetabeha nebiyyu Ez çend rojkê mam û cewab ji Ebû Bekir jî nehat, Pêxemberê Xwedê hat xwazgînî. Pêxember aleyhisselam bi xwe hat Hafsa ji xwe re xwest, ji xwe bi xwe re xwest. Feenkehtuha iyyahu Feenkehtuha iyyahu Min jî Hafsata, keça xwe Hafsata li Pêxemberê Xwedê mehr kir. Feleqiyenî Ebû Bekrin feqale Ebû Bekir rasta min hat, hûlî got, Lealleke wecedte aleyye hîne aradte aleyye Hafsata felem erci îleyke şey'en. Got çi? Lealleke wecedte aleyye Her weye tu ji min xeyid î. Her weye dilê te ji min dilê te li min sar bî. Hîne aradte aleyye Hafsata wate ku te teklîfa Hafsatê ji min re kirî, te got ku ez ê li te mehr kime, felem erci îleyke şey'en Min cewabo te nedayî. Her weye tu hingê ji min şikestî, dilê te ji min şikest, dilê te ji min xeyidî. Fequltu neam, got min got Xwedê ez ji te xeyidîm. Yanî dilê min şikest ya rast. Feqale, Feinnehu lem yemne'nî en erci'a îleyke fîma aradte aleyye îlla ennî kuntu alimtu enne nebiyye zekereha. Yanî tek sebeb, yanî sebeba yekemîn ew bî ku, ku min cewaba te nedayî, me seh kiribî, min ji pêxemberê Xwedê seh kiribî, Behsa Hafsatê kirî. Yanî niyeta wî nîkahkirina, mehrkirina Hafsatê hebî, xwe mehr bike, ji te bixwaze. Ha min ew ji pêxemberê Xwedê seh kiribî, ji ber wî qasê me cewab neda te. He min nego ez ê pê re bizewicim çimku pêxemberê Xwedê behsa wê kiribî, ev vê zanime, me ev zanî. Felem ekun li ufşiye sirra Rasûlîllahî, Malima min nika ez xefa pêxemberê Xwedê jî eşkere bikim. Sirra wî, xefa wî jî eşkere bikim, ev jî ne li hesabê min bî. Min bi gota te ez pê re nazewicim çimku pêxemberê Xwedê divê pê re bizewice, ev jî xefa pêxemberê Xwedê bî, min neva ez te re bêjim. Welew terekeha nebiyyu leqebîltuha, Heke pêxemberê Xwedê pê re nezewicîbûya, min ê qebîl kiribûya. Ez ê pê re zewicîbîma lê belê pêxemberê Xwedê yanî min seh kiribî ji min re gotibî yanî behsa behsa Hafsatê kiribî ji bo xwe. Rewahul Buxarî ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Wa an Aîşete radiyallahu anha qalet ji diya me Aîşe ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be hûlî gotiye. Kunna ezwacu nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme indehu. Feeqbelet Fatimetu radiyallahu anha temşî. Ma tuxti'u mişyetuha min mişyeti Rasûlîllahî şey'en. Em weke jinên Pêxemberê Xwedê em lik Pêxemberê Xwedê bî. Jinên Pêxember ez jî jinên diyê Pêxemberê Xwedê em lik Pêxemberê Xwedê bî aleyhîsselatu wesselam. Feeqbelet Fatimetu radiyallahu anha temşî. Bêje Fatime keça Pêxemberê Xwedê Fatma Nebiya me nerî şûva rêva tê, şûva cem me va tê, ma toxtî û mişyetuha min mişyetê Rasûlîllahî şey'en. Rêvaçana wê tam weke rêvaçana Pêxemberê Xwedê bî, ne kêm ne zîde. Çawa Pêxemberê Xwedê çawa rêva diça, rêvaçana wê tevgera wê, rêvaçana wê tevgera wê weya Pêxemberê Xwedê bî, mînak mîna Pêxemberê Xwedê bî. Felemma ra'aha rehebe biha. Wextê ku Pêxember aleyhisselam keça xwe Fatime dît, got bi xêr hatî, merheba dayê û keyfa xwe jê re aniyê. We qale got, Merheben bîbnetî, merheba ji keça min re, keça min tu bi xêr hatî. Thumma ecleseha an yemînîhî ew an şîmalîhî. Yan piştîngê yan li alê xwe yê rastê yan jî li alê xwe yê çepê rûniştand. Got rûne alê min ê rastê yan jî an min alê min ê çepê êdî ne li bîra min e rûniştand. Cih dayê. Thumma sarraha febeket buka'en şedîden. Piştîngê xefîkî pê re kir. Li guhê wê de tiştî got. Pêxemberê Xwedê li guhê keça xwe de tiştî got. Xefîk xefîk pê re kir û febeket buka'en şedîden. Vêca Fatîme girî û girîk dijwar. Yanî girî û gelê girî. Felemma ra'a ceza'eha wextê ku Pêxemberê Xwedê ev em bijî huzna wê, mehzûniyeta wê û dilşikestina wê dît Pêxemberê Xwedê sarreha thaniyete fedahikat. Vê car carê di dîsa li guhê wê de tişt got, vê carê kenî. Keyfa wê hatê kenî Fatîma. Fequltu leha. Me vêca piştî wextêk de me jê re got, Xassake Rasûlullahî min beynî nîsaihî bissirarî thumme ente tebkîne. Pêxemberê Xwedê aleyhî selam xefekê xwe ji te re got, piştî hingê tu giriyî. Piştî Pêxemberê Xwedê ew xefa xwe ji te re got, ew sirra xwe ji te re got, tu giriyî. Felemma qame Rasûlullah ha nov jinên Pêxemberê Xwedê de Xefik te ro kir, tu girî. Sebebê wê çi bî? Felemma qame Rasulullah seeltuha ma qale leke Rasulullah. Got wate Pêxemberê Xwedê rabû şû got min got Pêxemberê Xwedê ji te re got çi? Qalet ma kuntu enf ufşî ala efşî ala ala Rasulullahi sirrehu. Got ez xefa Pêxemberê Xwedê îfşa nakim. Xefa Pêxemberê Xwedê eşkere nakim ew xefekî bî min re kir ez wê ji kesê re nabêjim. Felemma tuwuffiye Rasulullah qultu. Vêca wextê Pêxemberê Xwedê wefat kir, piştî hingê midetekê Pêxemberê Xwedê wextê wefat kir, qultu azemtu aleyki bima lî aleyki minel heq. Lema haddethtînî ma qale leke Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Got min got ya Fatîme, tu bi wî heqekî ew heqê min lê stoyê te da. Yanî heke heqê min stoyê te de hede hebe, tu bi wî heqekî ka Pêxemberê Xwedê hingê ji te re çi got? Melime ve Pêxemberê Xwedê wefat kir û çû. Hingê çi ji te re got? Belê, koş min re bêje. Feqale, Emme el-ane fen'am. A, hingê min negot, çimkî Pêxemberê Xwedê ser heyatê bî. Ha ez ê niho şewe re bêjim ku Pêxemberê Xwedê got min çi. Emma hîne sarrenî fil merretil ûla, wextê ku cara ewil xefî bi min re kirî, welî xefî tiştî guhê min de gotî, Feexberenî enne Cibrîle kane yuariduhul Qur'ane fî kullî senetin merreten ew merretênî. Got min re got, Cibraîl eleyhîsselam heta nuhu her sal carekê Qur'an bi min re muqabele dikir. Qur'an carekê bi min re tikrar dikir. Ji Remezanê heta Remezanê carekê Qur'an bi min re yanî Remezanê de ew wehya wê salê de nazil bî, yanî heta wî wextê nazil bî bi min re tikrar dikir carekê. Ya jî di cara. Ve ennehu aradehu l'ane merreteynî. Vêca vê carê di neqla min re tikrar kir. Di neqla min re muqabele kir. Ve înnî le era l'ecele îlla qed iqterebe. Ez welî zandibim miheqeq ecelê min nîzîk bîye. Ecelê min nîzîk bîye lewma Cebraîl hûlî hereket kir. Belê, Fetteqîllahe wesbirî, tu jî ji Xwedê bitirsî ya Fatîme, keça me û sebrê bike ser mirina me. Yanî ecelê me her weye, ecelê me nizîk bîye, lewma Cebraîl tu neqla min re Quran muqabele kiriye, tu jî sebrê bike ser mirina me. Feinnehu ni'me selefu ene leki, ez çi selefik baş im ji te re, ez çi selefik ji te re baş im. Yanî Ez ê ji beriya te biçim û me mesela tî keça peyamberî û ev navik şeref e ji bo te, ez çi selefik yanî selefik baş im ji bo te. Febekeytu. Bi caxtê peyamberê xwe dihûlî got, ez girîm, giriyê min hat, ez girîm. Febekeytu bukaî lezî re'eytî. Ew giriyê ku min te dîtî ku min kirî, Eb wî giriyê girî ew xwe girî te dît ez çiqas girî. Felemma raa cezaî sarrenî thaniyete wextê ku huzna me qehra me dît care de dîsa xefik min re kir care de tiştek guhê min de got feqale hûlî got ya Fatîmetu em ema terdeyne en tekûnî seyyîdete nîsa'il mu'minîn ya Fatîme qey te navê tu bibî Serokê jinên cinetê hemya, serokên jinên mu'minan hemya tena te ev te kêfxweş nake. Ew seyîdete nîsaî hazîl umme yan jî serokê seroka jinên vê ummetê te kêfxweş nake qe ya Fatîme fedehîktu dehîkî dehkîye lezî re'eytî vêca ez jî bi vê keyfxweş bîm, ez jî bi vê kenîm ew kenê ku hewe dîtî te dîtî. Muttefequn eleyh Ev hedîse he muttefequn eleyh e Buxarî û Muslim her dika neqil kirine we haza lafzu Muslim lê belê lafz lafza Muslim e yanî ev lafza he mana we yek jî be li ya Buxarî ya Muslim mana we yek jî be lê belê ev lafza he li Muslim de derbas dibe. Belê, em hedîsek dijî bixwînî vê behsa xwe xilas bikî. Hedîsa 688 Ve an Thabitin an Enesin qale ji Sabit hate neqilkirin, ew jî ji Enes neqil kiriye ku Enes hûrî gotiye, Eta aleyye Rasulullahi ve ene el'abu me'al ghilman feselleme aleyna. Pêxemberê Xwedê ser me de hat. Eta aleyye Resul, Pêxemberê Xwedê ser me de hat, ser min de hat, we ene el'ebu me'el ghilman, el min li nav zarûko de dileysto. Yanî zarûkên we eqranên xwe û hem emrê xwe, hev emrê xwe min bi we re dileysto. Pêxemberê Xwedê rasta min hat, ser me de hat. Feselleme aleyna, selam da, selam da me. Zarûk jî bîn me, em me dileysto, selam da me. Febe'ethenî fî hacetin. Goya Enes, here filan îşê pey bîne. Yanî ez ji bo mehtacîkiya xwe rêkirim derekê. Feabta'tu ala ummî. Vêca ez dereng mam cem diya xwe. Yanî ez zûko neçûm nik diya xwe. Diya min jî li mal hêviya min bî. Ez ji pişkê mam dereng. Felemma cî'tu qalet. Wextê ku ez fitilîm bal dayika xwe va, dayika min hûlî ji min pirsî, Ma hebeseke tu çira mayî dereng? Fequltu min got, Be'asenî Resûlullahî li hacetin. Pêxemberê Xwedê ji bo mehtacîkê, ji bo wezîfekê ez rê kirim derekê. Qalet ma hacetuhu. Vêca diya min pirsî got, çi bî mehtac, çi mesele bî? Ji bo te çi rê, ji bo çi bî te rê kirî? Qultu inneha sirrun. Got min got ev xefa Pêxemberê Xwedê, ez ji kesê re nabêjim. Qalet la texbiranne. Qale dayika min got, La tuxbirenne bi sirri Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme eheden. Qet aferim kurê me, xefê pêxemberê Xwedê ji ti kesê re nebîje. Aferim ji te re, min te ceribandî, xef û sirrê pêxemberê Xwedê ji ti kesê re nebîje. Qale Enes, hûn vêje Enes Hûlî dibêje, Wellahî lew heddestu bîhî eheden, Leheddestuki bihi leheddestuke bihi ya Sabit. Wellahî eger heta niho min ew xefş ji kesê re gotibiya ya Sabit, min ê ji te re gotibiya. Ez ji te re jî nabêjim ew xefê bi min re bê min re bê min heta ez bimirim biçim. Rewahu Muslim ve rewahu'l Buxarî ba'dehu muxteseran. Ev hedîse hem Muslim neqil kiriye, Buxarî jî welî muxteser, kurtasî, Ew jî cih daye li kitêba xwe de. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.